Temaşevanên hêja ji xwe ew şerê ku doh çêbû wekî binpêkirinekê ji peymanan re bû. Helbet yê ku ev peyman binpê kirin çekdarên girêdayî hikûmeta veguhêz bû. Lê bi dûv re me bihîst û me daxuyaniyek xwend ku wezîrê parastinê yê hikûmeta veguhêz Murhef Ebû Qesra nivîsek belav kir. Wî tê de got hevdîtin bi birêz Mezlûm Ebdî re li Şamê pêk aniye û li wir li hev kirine ku agirbestek pêk were. Behsa kîjan agirbestê dike ku di dehê Adarê de li ser hatibû lihevkirin lê herî dawî ji hêla hikûmetê bi xwe ve hate binpêkirin yanî bi gotinek din wan agirbest binpê kir û wan careke din agirbest ragihand. Ebû Qesra got ku di hevdîtina li gel fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî de wan li hev kir ku agirbest li hemû aliyên Bakur û Rojhilatî Sûriyê pêk were. Li gor Ebû Qesra dibêje ev lihevkirin di cih de dikeve pratîkê. Ji xwe hûn dizanin di peymana dehê Adarê de agirbest hatibû qebûlkirin lê çekdarên hikûmeta veguhêz ew binpê kir. Doh jî çekdaran êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kir. Û berî wê jî bi çend rojan êrîş li dijî Dêr Hafir a li ser riya Helebê hatin kirin.